Heştemîn Komcivîna Ciwanan a Rêxistina Pêl ku li bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin di roja xwe ya duyem de bi dawî bû. Nêzî 150 ciwan ji endamên saziyên sivîl, xwendekar, her wiha ciwanên ji pêkhateyên cuda yên li herêmê beşdarî komcivînê bûn. Li gorî rêxistinê armanca komcivînê ew bû ku bi rêya muzîkê piştgiriya psîkolojîk a ciwanan were kirin, ciwan werin pêşxistin û hebûna jin di civakê de were xurtkirin. Di roja dawî ya komcivînê de koma Yekpar Orkestra muzîk pêşkêş kir, her wiha ji aliyê neh beşdaran ve jî pêşengeheke hunerên destan hate vekirin. بالنسبة لأنسة أربين يعني نحن بدنا نستفسر عن. Meşrû'ê min jî ew avakirina malperekî taybet bi xwe ez çêbikim. Ta ku ez karibim di riya wê malpera hanê bêtir têkiliyekî yan peywendiyekî di navbera xwe û ciwanan de ava bikim. Di riya çêkirina vîdyoyên bi mijarên yên civakî, bi mijarên yên pirsgirêkên ciwanan di nav dikaribim bi wan re alîkar bim ta ku em bi hev re geleke mijaran bi hev re derbas bikin. Li kêleka wê jî bêguman min xwest di riya wê malpera xwe de tiştên xweş yên Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Ez ne tenê ji bona xelkê Rojava bidim nîşandan, na ji bona tevahiya xelkên yan Kurdên li her welatekî ku niha jiyan dikin. Ew jî di nava silsileyê yan jî rêze xelekên bi navê li Rojava. Piştî ku ji xwe ev berhemê hanê hate dîtin, wekî rêxistina pêl jî vexwendinekî taybet ji bona min hat çêkirin ta ku ez karibim behsa malpera xwe, malpera pembe bikim, tiştê ku tê de çêdibe. Îro jî em lê peşdar in. Niha di kêliyên bê de jî bêguman em jî tiştê xwe pêşkêş dikin. Ji bona wê jî em vê hêvîdar dikin rastî ku her ciwanek bikaribe xwedî xewn be, xwedî armanc be, xwedî kar û xebat û fikr. دولية قادرة على تحمل تكاليف المشروع اللي انت ذكرته.